Di duwazdehê çiledil Dadgeha Diyarbekirê doza hevserokên Partiya Demokratîka Gelan HDP'yên Diyarbekirê bi rêveçû doz bo 23 adarê hat paşxistin rêveberên HDP anîn ziman ku HDP têda rizandin û dadkirin û biryarên tên dayîn jî ne hiqûqî ne lê siyasî ne. Yekemîn doza hevserokên HDP'yên Diyarbekirê Zeyad Ceylan û Hülya Alokmen bi rêva çû. Her du siyasetmedar di 22 Cotmeha 2020 da piştî serdegirtina avahiyên HDP hatbûn desteserkirin. û dişiyê wê mehêda jî ji aliyê serdozgeriya Diyarbekirê ve bi hênceta bangeşîkirin û piştgiriya rêxistinên terorî biryara girtina wan hatbû dayîn. Piştî ku biryara talokirina doza hevserokên HDP'yên Diyarbekirê hat dayîn, şaredarê Bismillah navçeya Diyarbekirê kuşkarê xwe hatbû dûrxistin û li ciyê wî qayîm hatbû danîn Orhan Ayaz ji bo Kurdistan 24 ragihand ku HDP wek armanc hatiye bijartin û biryarên tên dayîn jî bi awayekî siyasî tên dayîn. Gumana me ebu îro her du eş başkanê me berdana wan bû ama maalesef cardin em bêjin wek siyasî qerarek başkanê me hundir hiştin o vê biryara berdanê nedan wek basın açıklaması wan faaliyetê partiyê ne ji faaliyetê partiyê pêvtir tişik nekirine bela wek siyasî parti olarak faaliyet kirine ji wî havî de hatine girtin o dava wan ji wî havî de hînê jî berdewam dike wek me caradinê ji go ev qarar sadece siyasî ye tu hukukî qerarek nîne. Agahiyên ku ji aliyê dozgerî û parêzgeriya Diyarbekirê ve hatine belavkirin da tê ragihandin ku du ciwanan posterê rêberê PKK Abdullah Öcalan daleqanine û piştî hatine desteserkirin jî gotine ku pankartan li HDP amadekirine. Loma jî serdegirtin li avahiyên HDP hatiye kirin û rêveberên HDP hatine girtin. Tahliye kararının çıkmamasının sebebi suç. Rêvebera hukuknasên Azad Öhedê özün vurgu ku wek parêzer dozê da bû jî ragihand ku navên hevserokên HDP bin jî kes na lê HDP tê dadkirin û dosyayê da tu dane û diyardeyeka hukukî ku biryara girtinê bêdayîn tune bû. Le disajı doz hat talok kirin. Davada suç unsuru diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Arama hukuka aykırı bir şekilde yapılmış. Di dosyayê de lêgerên û serdegirtin jî desteserkirina wan jî bi awayekî derhukukî hatiye kirin û hukuk hatiye binpêkirin. Sedem wek pankartekî tê nîşandan û tişta ku lê digerin firçe ye. Lê hemû tiştên ku di avahiyan de bi dest xistine wek diyarde dest danîne ser. Heger hukuk hebûya divê hevserok serbest bihatina berdan. Lê biryarê siyasete daye û li dadgehan jî tê xwendin. Baskı ve zulüm içinde. Piştî ku çar demjimêr tawanên li ser hevserokên HDP'yên Diyarbekirê hat xwendin û parastin hat kodarî kirin, doz ji bo 23 adara 2021 hat talok kirin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir. Tirkiye bo bergiriya vayrusa koronajna vaksînên heta niha hatine helberandin vaksîna Çînê Sinovac hilbijart. Piştî vê biryarê çirçoya rapirsiyekê de derket holê ku piraniya welatiyên Tirkiye ji vaksîna Çînê nebawerin piştî ceribandinên faza sêm jî hejmara kesên ku dixwazin vaksînê bikarbînin zêde bû lê hîn jî hejmara kesên ji vaksînê nebawerin zêdetir e. Li Tirkiye ber bi zêdebûna haletên koronayê re li gel welatiyan rapirsî hatibû kirin û li gel hejmara zêdeya tûşbûyên koronayê rêjeya kesên ku digotin ev vaksîna Çînê bikar nayinin li dor ji sedî 75 bû. Piştî du hefteyan heman rapirsî dîsa encam da û li gor amarên dawî hejmara kesên ku dixwazin vaksînê bikar bînin ji sedî 25 hêlketiye ji sedî 48. Herwiha piştî encamên faza sêyem ya vaksîna Çînê yên li Endonezya û Brezilyayê jî pêbaweriya bo vaksînê zêdetir bûye. Benim 3 tane doktor çocuğum var. Sê zarokên min bijîşk in. Ez ê li ser pêşniyara wan vê vaksînê bikarbînim û divê herkes jî bikarbîne. Tenê bi vê rêbazî em dikarin xwe ji vê nexweşiyê biparêzin. Kîjan vaksîn were ez dê bikarbînim. Helbet ya Çînê ji her wisa. Ama hangi aşı önden gelirse. Beşek ji welatiyan jî amaje dikin li gel ku gumanên wan li ser vaksîna Çînê heye jî lê dîsa jî dêj neçarî vê vaksînê bikarbînin. Sağlığımız için önemli olduğunu düşünüyorum mutlaka. Mixabin me çareyeke din nîne. Heger vaksîna Çînê hat ez dê mecbûr bikarbînim.
Her wiha bijîşk û pispor jî vaksînê pêşniyar dikin. Her çi qas gumanên me gelek bin jî ji bê bergirî mayînê çêtir e. Ez bi berdewam geşedanên divê derbarê de dişopînim. û bo ku em ji vê nexweşiyê rizgar bibin divê tekez herkes vaksînê bikarbîne. Olmamız gerektiğini söylüyor. Li Tirkiye Aliye Lijna Zanistî ve Rêjeya Karîgeriya Vaksîna Çînê wekî ji sedî nû yek hatibû destnîşankirin. Rêjeya Karîgeriya heman vaksînê li Brezilyayê wekî ji 178 û li Endonezyayê jî li dor ji 175.5 hatibû tomarkirin. Piştî van amaran, li Tirkiye hejmara kesên ku dibêjin ew dê vaksîna Çînê bikarbînin hinekî zêdetir bû û ji 152 ku ji vaksîna Çînê nebawerin jî diyar dikin ku ew dê li benda vaksîna Almanyayê bimînin. Belê temaşevanên hêja rewşa tenduristiyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye ku di dema dawî de piştî çendîn rêgeriyên ku li hemberî belavbûna vayrosa korona li Tirkiye hate kirin, asta belavbûna vayrosa korona li Tirkiye daket hejmarekî nizm. Bawerim agahdariyên nû jî li ser amarên nû yê vayrosa korona derketin em derbasî Diyarbekirê dibin. Hevkarê min Sıdık Eren li gel min e. Sıdık, bawerim ku amarên 24 mijmerên dawî jî derketine. Em bizanibin rewşa vayrosa korona li Bakurê Kurdistanê bi taybet li Tirkiye giştî di ça sêdeyê fermos. براستی دانین تیم بلاف کرن جی پی خوشیه جبر کو بر باشبونه کی و هيا او به تایبت ایرو ابکارم بیشن روزکا کو پشتی تقریبا 7 ماه لترکیه و باکور نخوشین کو گرام بون یعنی مترسیا مرنه لسروان هبو د بشین هورگلی داد بشین لزگین داد هاتن چاودری کرن داکتیه بنه هزاری evci piştî 7 meha hêj nû dakete binê hezar kesî ku îro em bêjin 93 kes bi wê awayî dexweş mane ji wê amarê em dest pê bikin dîsa îro li gor dohê teqrîben 600-700 haletketî jî kêm bûne ku ew jî dohê 10,200 kes bû teqrîben îro ew jî daketiye teqrîben ببورن 8,702 کسی evji Amerika gringe ku paştaçuneki heyal gordohi disa 176 kes dohi cane xoş destabun îro ew daketiye 171 kesî amarin ku li Türkiye hatine belavkiran karin bêjin li Bakur bi taybetî li Diyarbekirê ew amar ber bi rewşeka baştir ve diçin li Diyarbekirê îro parêzgariya Diyarbekirê jî wê rewşa baş ji bo raya giştî ragihand û dazanî ku li Tirkiye li Diyarbekirê li nexweşxaneyên ku سه نخوشخانه‌ین که کرونا تداوی پشکنینی و تکرند بر به باشبونک و باش هیا او 185 ده حالت کت یادا کم بوین هیا دیسا 170 جی کسیم که نخوشین کم بونه افدانه نشانی مدن روش بر به باشبونه و چه لهجی هم بجن آستا که کرونا ل ترکیه ده آستا که مترسیدار دایا ل دیاربکر آگاهی که دنیا پیخوشی جی ایرو روژا 12 مهیوا سه ناوچه‌ین دیاربکر ام بیژن ادی حالت هیچ نهات تومار کرن اف جی وقت آگاهیه که ارینی لسر باندورن ویروسه هات راگهاندن وان دانه هانه د انجام حشکرنا برگریان دا انجامدان و پسپور و رایدار جی جوه روشه رازی نه جوه انجام داینه رازی نه لباندورن و دیل سرجوا که چه بو بنجی جعالی تندرستی و تابلوی که بر باشبونه و چوین هیا حتی ام بیژن یکمین هفته انگو دیامین هفته سبات جی تچاوری کرن که اف کدا خب بردوام ببن به تایبت از کارم بیژن جمال باکور و ترکیه روژاو ادی بر به واکسینی وادچه لپیشیا روزانه حالتین کتن تومار کرن ادی واکسین به کار آنین دست پیدا که 3 میلیون واکسین
Çin'e hatbun disaj Avrupa'ya jî biyotek 550,000 gişt bu Türkiye ew en biyoteke ji bo kesên ku taybet bistînin û li xwe bixin hatbû bikaranîn lê vaksînên ku ji Çînê ji bo welatiya hatibûn ku ji destpêkê de ên ku rêza pêşî de wê vaksînê bikar bînin li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê bi giştî li 81 bajaran bikaranîna vaksînê roja pênşemê û înê derengtir înê de dest pê bike Serokkomarê Tirkiyeyê dohê ragihand ku êdî li Tirkiyeyê bikaranîna vaksînê de dest pê bike di sisê rêbendanê da yekemîn em bêjin xala ango 3 milyonên yekemîn ku ji Çînê ji bo Tirkiye hatibû ku Tirkiye ji Çînê 5 milyon destpêkê vaksîn xwestibû ji wan 3 milyon gihîştbû Tirkiye û piştî ku ji aliyê lijneya tendurustiya Tirkiyeyê ve jî ew hatin kontrol kirin de kontrola tendurustî de derbas bûn dusbe yanî sibê û dusbe yanî pêşem û înê de dest pê bike ev jî zanyariyeka nû ye di destpêkê de kî ew ê van vaksînan bikarbînin bi taybet tendurustkar yên ku temenê wan di ser 65 sal ye û nexweşînên wan ên kronîk hene van welatiya dê di destpêkê de li wê vaksînê bikarbînin piştî wan ji bo hemû civakê vaksînên ku bên pey derpey bê bikaranîn ew jî bi du merheleya dê bê bikaranî cemal merheleya yekemîn e ku em got pêşem û înê dê dest pê bike merheleya duyemîn jî piştî 28 vê mehê yanî doza duyemîn du doz wek du doz tê bikaranîn ku doza ewil em bêjin amadekarî têkirin doza duyemîn de jî ew ê 28 piştî 28 mehê dest pê bike êdî piştî ku doza duyemîn bê kirin jî em bêjin ew laş tê çaverêkirin ku li hember vê vîrusa ku em teqrîben salekî ye li ser dinyayê bandorê xwe berdewam dike êdî berxwedêr bibe bibêjim û agahiyên bi vî rengî em karin bêjin ên nûjentir em ê ji bo bînerê xwe bînin serekranê 24 pêşketinên li Bakur û bandorên vîrusa koronayê di vê astê de bi vî rengî ye em di demên pêş de agahiyên nû jî em ê ji bo bînerê xwe kêlî kêlî bigihînin. Belê hevkarê min sidikerin li ser rewşa vîrusa korona li Bakurê Kurdistanê taybetî bi giştî jî li ser Tirkiye ji Diyarbekirê gelme. Ji bo yekem car dîroka Kazakistanê de Kurdek dibe parlamenter di du rojên borî de hilbijartinên parlamentoya